Dîsa dengên Kurdan dibine yek alîker ji bo namzetê serokkomariyê. Heta niha bêjin HDP biryar nedaye ka ew ê piştgiriya kîjan namzetî bikin. Lê duh yanî Ehmed Turk gotibû ew amade ne dengî bi Kiliçdaroglu bidin weke rikaberê Recep Tayyip Erdogan eger hat û xwe namzet bike bo postê serokkomariyê. Li pêşiya Tirkiye Bakurê Kurdistanê heşt meh mane ji bo hilbijartinên giştî eger hat û Erdogan bi ragihandina rewşa awarte biryarê nedet bo dema salekê hilbijartinan paşde bixît. Lê dema wê ya fermî li pêşiya me heşt meh mane. Di navberê de siyasetên HDP'ê heta niha çima zalal nînin, çima heta niha namzetek nîne, çima partiyên opozisyonê bi taybet maseya şeşî nekarîne namzetê xwe yek alî bikin. Erê ev partiyên maseya şeşî xwedan namzetek in yan jî namzetekê wiha heye ku bikaribîtin di gera yekem de li hemberî Erdogan bêye ku dû ser bikevîtin? Ji Hêja Ehmed Kaya Serokê Giştî yê Partiya Însan û Azadiyê dipirsim. Hêja Ehmed gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Çima heta niha HDP namzetê xwe nîne? Ez vê pirsê ji hewe dikem ji ber ku hûn jî nêzîk in ji HDP'ê. Bawer im bersiva we dê hebît. Kerem bike. Belê. Niha ji bo ku hêna bi fermî hawê ku wego heşt meh zeman li pêşiya me heye ji bo hilbijartina re. Beriya heşt meha de jî biryarekî di derheqê nav de HDP dayîna wî ez bawer im ji xwe re astengî tê de dît. Hawê ku masa şeşeya jî ewha biryar da. Yanî ji bo wî jî ev tiştekî ne ku em bêjin li serê şîrovekî bi taybet bê kirinê ye. Tiştekî yanî cuda nine. Ev ya em jê fehm dikin ka çima ewha ye. Lewra di pêvajoya hilbijartinê de li ser nava jî hinekî ew têne kirinê, em bêjin nîqaş, qire, cir, firan. Ji zemanekî zû ve destpêkirina wî jî ez bawer im ne tiştekî dirust e. Ji bo wî jî nebelîkirina namzet ji vî matê em karin derxin. Baş e. Lê xuya ye yanî hê jî aliyên opozisyonê bi tevî HDP jî di nav de namzetekî ewqas bihêz heta niha nîne ku bikaribîtin li hemberî Erdogan zêdetir ji şeş heft poînta bînîtin. Ji ber ku aliyên masa şeşî dibêjin eger li gorî van anketan bin yên ku di rojevê de têne kirin, Kiliçdaroglu qas yek du poîntan ji Erdogan zêdetir e, wê çaxê derfeta sextekariyê heye. Erê çima heta niha maseya şeşî namzetekî ewqas bihêz nîne ku ji xwe bawer derbasî vê rikaberiyê bibin? Belê. Hawê ku hûn zî dizanin di masa şeşa de jî hinekî em bêjin di nava wan de nakokî li ser hinekî mijara hene. Bi taybet jî li ser navê namzetê serokkomariyê. Yanî tiştekî besît û rehet nine biryara viya. Hawê ku hûn dizanin di masa şeşa de yê em bêjin di merkeza navenda siyaseta em bêjin çep de yê ku hene wekî CHP xwe vî hawayê em bêjin nasname dide kirinê. Yê ji halî rastî hene. Ev ê ku em bêjin hinekî mîliyetçî em dibêjin hene wekî em bêjin Îyî Partiyê. Yê ku diha em bêjin bi halî îslamîstiyê va nêzîk in wekî em bêjin Saadet Partisiyê. Di nava vana teva de biryarekî li ser navekî muşterek bi astekî rehet bê dahanê ev ya tiştekî bi rastî em jî hêvî nakin. Lê belê hetanî nuha masa şeşa bi hev û dû re biryarek biryarê ku li ser îlke û prensîba da wan bi hev û dû re hanî hetanî nuha. Yê di doya jî hawê ku min ji bo yê namzetê HDP'ê re jî nirxand. Li ser viya jî, li ser vî navê jî ji zemanekî zûtir de em bêjin biryarekî bê dayînê, dibe ku di navê de ewekî jî çêbibe, di nava masa şeşa de qirecirekî jî çêbibe, li serê bihevketin jî çêbibe. Divê gehfê saxlem bên avêtinê û biryar bi tevahî li dilê teva jî rûnê û li ser viya jî êdî nîqaş di esteyê ku hatib biryar hatibe em bêjin ragihandin bê birînê. Ji bo wî ev gef nate avêtinê. Lê ez bawer im di nêz de wê nav diyar bibe yanî wê nav eşkere bikin. Hêja Ehmed Kaya, çima HDP'ê siyasetekê wiha daye pêşiya xwe? Her kesekê li dijî Erdogan e em pê re ne, kî jî be bila bibe. Yanî boçî HDP'ê heta niha şert û mercên xwe ji bo dengdanê îca bi aliyên parlamenteran bîtin, ji bo postê serokkomar bît. Zelal nekiriye ka çi dixwazin, çi nexşerêyekê, çi daxwazek heye ji partiyên opozisyonê. Ji ber ku xuya dibe li gorî hemû pîveran Kurd in dibine yek alîkerên serkeftî, aliyê serkeftî. Belê. Niha hûn jî dizanin ji vir salekî berê HDP'ê aslında bi 13 xala deklarasyonekî kir. Di wê derê de tewrekî da nîşandanê. Û tabî ji wî hetanî anha jî di siyaseta Tirkiyê de pêvajoya ku dom kir li ser wan xala dibe ku hinekî ji no parava jî nirxandin bênê kirinê û gewrandin jî çêbibin. Sebebê ku HDP û Kurd di vî pêvajoya hanê de jî ji navekî re Em bêjin piştgiriya xwe elan nekirin, yek jê masa şeşa ka wê kîja navî derxe. Yê didoya jî hawê ku we got HDP nuha Kurd bi tevayî jî fikra wan a qewî ya a en xurt ew e ku li hember Erdogan kîja namjet jî derkeve holê em ê piştgirî bikin ji wî re lê belê çend nava re jî ew hene, xetere hene. Yek jê mesela navê em bêjin Mansur Yawaş. Çend cara ku hate axaftinê, hawê ku we di serê nûçeyê de jî got, birêz Ahmet Turk ewî çaxê jî daxuyanîkî da got kî Kurd ji bo piştgiriya Mansur Yawaş re ne amade ne. Ev ya jî fikrekî rast e. Yanî di nav Kurda de ji bo namzetê masa şeşa re jî ji her navî re amadetî nayê gotinê li holê ye. Yanî hinek nav taybet ji wan re ew hene. Yanî em bêjin şerh hene. Kurd dibêjin em van nava qebûl nakin. Lê belê navê meqûl û evê meqbûl ji Kurdan re wextê derkevin holê li hember Erdo. Kiliçdaroglu qebûl dike? Belê, belê Kiliçdaroglu di nav Belê navê ku an hatinê axaftinê di nava gel de, di nav siyasetê de, di nava wan de yê en nêz ji Kurda re, ji biryara Kurda re bi erînî yek jê Kiliçdaroglu ye. Lê tevahî maseya şeşî Kiliçdaroglu qebûl nake. Hûn vê jî zanin. Belê, belê, masa şeşa de li ser navê Kiliçdaroglu ji bo hinek tişta re ew heye. Belê, yanî em bêjin şerh hene, wekî em bêjin nasname wî ya elewîtiyê dikin astengî. Lê belê bi tev û vî hawayî jî bi teybet ji Kurda re navê ku hetanî anha li serê axaftin çêbûn en nêz Kiliçdaroglu ye. Viya mana wî ne ev e Kurd yanî tercîha wan a yekemîn Kiliçdaroglu ye. Lê belê navê ku tênê axaftinê û di şertê reel polîtîk de Anha navê Kiliçdaroglî en nêzîktir e ji bo piştgiriya Kurda re. Hêja Ehmed Kaya, Cêgirê Serokê Giştî yê Partiya Însan û Azadiyê gelek spas ji bo dem û şiroveyên hewa. Êvar baş. Spas xweş. Spas xweş. Spas.